Errahmanirrahîm ve bihî nesteîn. Ev bavê henê di behsa herambûna ku mirov bêemriya dê û bavê xwe bike û xwe ji eqrebayê xwe qut bike di behsa heramiya vî de ye. Qal Allahu Teala Xwedê wiha dibêje, Fehel eseytum Qey hûn hêvî dikin in tewelleytum Eger hûn bibin pêşkêş û serok yan tiştek bikeve destê we de wî de qene en tufsîdû fil ardî hûn li ser wê erdê fesadî û xirabiyê bikin we tuqetti'û erhamekum hûn xwe ji xweyiyê xwe xwe qut bikin hûn vêya hêvî dikin. Ulaîke ha avanê wilo ellezîne wê ku le'anehumullahu Xwedê le'net li wan aniya û feasammehum Xwedê wan ker kiriya we a'ma absarehum û Xwedê Teala çavê wan jî kor kiriya. Erê Sûretê Muhammed ayeta 22 23 ya. Dîsa di sûretê Ra'd ayeta 25 de Xwedê wiha kerem dike, Wellezîne ew ê ku yenquzûne ahdallahi ew ê ku wê soza ku bi Xwedê re dane wê soza xwe nagirin, betal dikin, nayêne cih, mîn ba'dî mîsaqîhî piştî ku Xwedê soz ji wan girtibû. Ve yeqte'ûne mâ emerallahu bihî en yûsala. Tişta ku Xwedê emir kiribû gotibû bigihêninê de ewana wê qut dike dikin. Yanî ku aqrebaya qencî li xweyê xwe bikin û îdî wê qut dikin. Ve yufsîdûne fîl ardî û li ser wê erdê fesadiyê dikin. Ûlaîke ha vane lehumul le'netu le'neta Xwedê li wa ye ve lehum sû'ud darî û cihê xirab û pîs, mala pîs yanî ku cehnem ji warê ye. Dîsa di sûreyê Îsra ayeta 23 û 24 a Rabbê alemê dîsa wiha kerem dike, Ve qeza rabbuka Rabbê te hukm kir, emir kir ella te'budu illa iyyah ji wî pê ve îbadet ji kesî dî re nekin, ve bil walideynî ihsanen û bi dê û bavê xwe qenciyê bikin, îmma yeblugenne Heger bigihîjin indeke li cem te el-kîbera, dê û bavê te li cem te bigihêne mezinatiyê, eheduhuma yek ji wan kîlahuma, heger yek heger her du bi pîrîtî gihane cem te, fela tequl lehuma uffin, ji wan re nebê ez aciz bûm. Bêhna min teng bû. Of! Wela tenherhuma û dengê xwe li wan neke, bare şer neke. Ve qul lehuma qewlen kerîmen û gotineke xweşik û qenc bêje ji wan re. Wexfiz lehuma cenahe zullî û ji wan re baskê Nivzbûnê ji wan re deyna, mîna rehmetî ji teref rehmê ve, we qul tu bêje Rabbî irhemhuma kema rabbeyanî segîren. Yanî baskê ji alî rehmê ve ji wan re deyna, yanî ji wan re qenc ba û nerm ba û bê ya Rabbî bê çilo wa bi zarokatî xwedîtî li min kir tu jî rehma xwe li wan bike. Deyî hedîsê Pêxember aleyhissalatu vesselam di vî derheqî de ji Ebû Bekreta Nufeî kurê Haris Xwedê jê razî bê qalet bê qale Nebî sallallahu aleyhi vesselam Ela unebbiukum bi ekberil kebairî Ez gunehê ji hemû guneha meztir ji we re bêjim. Sê neqla wiha pirsiya Ma ez gunehê ji hemû guneha meztir ji we re bêjim? Qulna me got bela ya Resûlullahî belê ka ji me re bêje. Qala Pêxember got, El îşraku billahî, şirîkçêkirina ji Xuda re, yanî ji xeynî Xudê îtaiya hineke dî bike. Yanî emrê hineke dî li ser yê Xudê re bigire. Ev yek. Uqûqul walîdeyn, eziyetê û neqenciyê li dê bavê xwe bike. Û ev duto. Ya sisiya pêxember hal wî pardayî bû. Wiha î pardayî bû û rabû rûnişt. Û wecelese wekane muttekî î pardayî bû feqale ela û şiyar bin we qewle zûrî gotina bi virra we şehadetu zûrî û şehdeya bi virra, şehde zûrî. Pêxember aleyhissalatu vesselam wextê ku vî tiştî dibêje wiha î pardayî bûye. Ma ez gunehê mezin ji we re bêjim? Sê neqla, gunehê ji hemû gunehan meztir got belê. Yek jê got şirîka Xwedê çêkê, ji hevala ji Xwedê re çêkê û eziyetê li dê bavê xwe bike û ya siya wextê ku wî pardayî bû ha wiha rabûye rûniştiya, Ela we qewle zûrî. Hûn şiyar bin, gotina bivira û şehdezûrî, bivira bibe şahid bê wela, mesela yekî ev tişt nekiribe bê wela wî kiriye. Yan neyê wî ye û bibe şahid bê wela ê wî ye. Êdî fema kane yukebîruha û pêxember ev gotina dawiyê tekrar dikir, Ela we qewle zûrî û tekrar kir û guhê xwe bidinê da. Şiyar bin û yek ji wan gunehê mezin gotina bi virra û şahideriya bi virra, gotina bi virra û şahidebûna bi virra, gotina bi virra û şahidebûna bi virra. Hengî wilo tekrar kir, kir, kir heta qûna me got leytehu seketa. Xwezî êdî sekinî bana. Yanî pêxember xwe zaf adiz kir. Bi vêya dawiyê re xwe zêde adiz kir. Tekrar kir, tekrar kir, ma got xwezî sekinî bana. Le yanî ev bi yanî cana bi gotineke vir fitne, kuştin, berê di malbata, berê di qebîla, berê di eşîra, berê di dewleta dikeve hev. Yanî ji gotina bi vira, şehdeyiya bi vira, mesela gelek tiştên me bihîstina yekî yek kuştiya bi vira dibine şahid dibê ne wî kuştiye filan kes û kuştiya. Dikina stû yekî dî de û ew însan êdî pey re bê çi tê serê wî û çi nayê serê wî. Yanî hemû ser yek kelîmê ha. Bi vira bû şahid erê wala wî ne wî kuşt filan kes kuşt û vira ha. Ê wî ye nê wî ye. Yanî bi vê nakê zaf fitne çêbû. Ji Abdullahê kurê Emrê kurê As Xwedê ji wan razî bê wî jî ji Pêxember aleyhissalatu vesselam bîse qalet bê el kebaîr û gunhê mezin ev in. Yek şirîk çêkirina ji Xuda re û eziyeta dê û bava û kuştina Nefsê kuştin bê heq. Wel yemînul xemûs û ew sonda bi virra ya got xweyiyê xwe çima dibê yemînul xemûs? Sonda bi virra ji bo ku xweyiyê xwe di guneha de dixeniqê, noqî nava guneha dikê. Hengî sonda bi virra gunhê wê mezin e, di xweyiyê xwe di nava guneha de noq dikê. Û dîsa ji Abdullahê kurê Emr, Xwedê jê razî be, ji Pêxember aleyhissalatu vesselam dîsa qal bê, Minel kebairî şetmu reculi walideyh. Ji gunehê mezin e ku zilamek xebera bi dê û bavê xwe bike. Eshabiyan got, Ya Resûlullahî, ma însan, zilam, şexsek xebera bi dê û bavê xwe dike? Pêxember got, Erê, got mesela wê seba bavê yekî kê, ê ew jî wê seba bavê te bike, wê seba diya wî bike, ew jî seba diya wî bike weke ku te seba bavê xwe û diya xwe kir. Gava te henekê xwe bavê yekî kir, te dem avê te bavê yekî û diya yekî, ê ew jî behsa bavê te û diya te bike, ê ew weke ku te behsa bav û diyê xwe kiribin. Ev jî gunehekî mezin e yanî. Wa fî riwayetî gotiye inne min ekberil kebairî ji gunehê mezinê mezina ye en yen'ale reculu walideyh ku zilamek le'netê li dê û bavê xwe bêne. Qîle hate gotin ku ya Resûlê Xwedê ma ew çawa wê şexsek le'netê li dê û bavê xwe bêne? Êdî pêxember hala got, ku yesubbu reculu eba reculî wê zilamek seba bavê yekî bike ê ew jî wê seba bavê wî bike wê seba diya wî bike eva weke ku seba bavê xwe kiribê le'net li bavê xwe anîbê. Û dîsa di vê derheqê de hedîseke dî ji Ebû Muhammed Cibeyrê kurê Mut'im, Xwedê jê razî bê, wî jî ji Pêxember aleyhîsselatu weselam ragihandiye, Qale, Pêxember gotiye, La yedxulul cennete qati'un, ê ku qut bike, ê ku bibire, ew naçe cennetê. Yanî ê ku eleqê xwedîtiyê û eqrebatîtiyê qut bike, xwe ji eqrebayê xwe qut bike, ew naçe cennetê. Ji Ebû Îsa Muxîrê kurê Şu'ba, Xwedê jê razî bê, wî jî ji Pêxember aleyhîsselatu wesselam got, bihîstiye, Qalet bi inna Allah azze we cel harrama aleykum uquqel ummehat. Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibê Xwedê Teala li ser we ev yekane heram kiriye bêemriya dê û bava. Û nedayîna tiştê ku dayînayê wacib e. Harrama aleykum uquqel ummehat. Eziyeta li dayika we men'en û men'e tiştê ku heq e tu bidê û tu bê ez nadim. Mesela zekat dibê, heqê xelkê dibê yanî û we hatî û hema tiştê ku heqê wî nîne, tiştê ku hema ne heqê wî û bixwazê. We we'dil benat û ku bi saxî keçikê xwe bin ax dikin û dikujin. We kerihe lekum qîle we qala we kesete sualî. Hama filan kes wiha got, bêvan kes wiha got. Halo hatiye gotin, ma te nebihîstiya. Hema çi dibihîze ji xelkê dibêje. Wala filan kes halo got, bêvan kes halo got. Ha ev jî ji vî tiştî jî aciz a, Xwedê ji vî tiştî aciz a. We kese te sualî û zehf pirsa bike we îdaetil malî û xisarkirina ku malê xwe bi xisar bixisirênê û beredayî bela wela bike we Teala ji vê jî aciz a. Wa axir dawana enilhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaza ma herî dawî ev e, hemd û pesn her jî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye.